Beşa sêyemîn, Di serdema kapîtalîzmê de pirsgirêka Kurd û tevgera Kurd. Mirov dikare têgîna pirsgirêkê bi awayekî gerdûnî weke zoriya di pêvajoya bi êşa hebûn û nebûnê de bide nasîn. Ev kategoriyek e ku di tevahiya pêvajoyên heyînê de pêk tê. Dema mijar civak be, mirov dikare pirsgirêkê di çarçoveyeke teng û fireh de bide nasîn. Di çarçoveyeke fireh de pirsgirêka civakî, zor û zehmetiyên xwezaya civakî li hemberî hawîrdor û xwezaya yekemîn dikeviyê îfade dike. Mînak, ji ber hişkesalî, germî yan jî serma dijwar jiyana hawîrdorê bi awayekî biyolojîk nikare xwe dewam bike û ev rewş rê li ber pirsgirêkên cidî yên civakî vedike. Dîsa komên di statuyên bi heman rengî de ne, di nava wan de yên bihêz li dijî qesan serî li hin çalakiyên zorê didin û mirov van tevgeran jî dikare di heman çarçoveyê de binirxîne. Di çarçoveyeke teng de jî mirov dikare pirsgirêka civakî bi derketina holê ya diyardeyên civaka hiyerarşîk, bajar, çîn, desthilatdarî dewletê re weke bûyer û pêkanînên xwe dispêrin mitinkarî û zordestiya van diyardeyan bide nasîn. Ji aliyê sosyolojîk ve pirsgirêkên civakî yên bingehîn çavkaniya xwe zordestî û mitinkarî ne. Mirov pirsgirêkên din dikare di çarçoveyên cuda de binirxîne. Hiyerarşî û dewlet tevî ku di destpêkê de bi armanca çareserkirina pirsgirêkên civakî yên derketine holê hatine pêkanîn, bi demê re ew bi xwe bûne çavkaniya sereke ya pirsgirêkên civakî. Di civakekê de saziyên hiyerarşîk û dewletî çiqasî giraniya xwe hebin, mirov dikare hukm bide ku ewqasî jî pirsgirêk hene. Hiyerarşiyên pêşî bi giştî weke serweriya mêr li ser jinê pêk hat. Lewma mirov dikare ji pirsgirêka pêşî ya civakî re pirsgirêka jinê bibêje. Paşê çînên civakî, çîna kole û pirsgirêkên civakî yên li cudabûna cinsan guhdarî nakin ku îlhama xwe ji koletiya jinê girtin derketin holê. Di vê qonaxê de di civakê de hiyerarşî û çînîbûn dikevin zik hev û her ku diçe dema civakên bi pirsgirêk a di tevahiya qadên civakî de bi bandor dest pê dike. Cinsparêzî û çînîparêziyê yekser mohra xwe li her qada civakî xistin. Pirsgirêkên li hundir ên yeke û komên civakî derbasî nava civakên li derve jî bûn. Diyardeya mitînkarî û zordestiyê ji civakê ber bi civakê ve pêş de çû. Bêhtir bi awayekî berbiçav ji klanê ber bi klanê, ji eşîr û qebîleyê ber bi eşîr û qebîleyê, ji qewm û neteweyan ber bi qewm û neteweyan pirsgirêk pêk hatin û xwe dirêjî hev kirin. Bi pêşdeçûna bajar, çîn û dewletê re şaristaniyên pêk hatin, pirsgirêk gerdûnî û sîstematîze kirin. Mirov dikare bi awayekî bingehîn bi tevahî sîstemên şaristaniyan ên serdema destpêkê û navîn li ser hîmê diyardeya zordestî û mitinkariyê bide naskirin. Mirov dikare modernîteya kapîtalîst jî weke sîstema şaristaniyê ya herî dawî ya zordestî û mitinkarî herî zêde mezinkirî bide nasîn. Bi giştî di tevahiya qonaxên şaristaniyê de, bi taybetî di qonaxa modernîteya kapîtalîst de pirsgirêkên civakî rê li ber krîzên trajîk û rewşên kaotîk ên demdirêj vekirin. Roja me ya îro, nexasim ji salên 1970 yî ve, pêvajoya kapîtala fînansê ya mora xwe li modernîteya kapîtalîst da, mirov dikare weke serdema krîzên civakî yên herî kûr û domdar pêkhatî binirxîne. Civakên li cografya Rojhilata Navîn a Kurdistan di navenda wê de cih digre, ji sedsala nozdemîn û pê ve di nava krîzeke kûr de ye ku çavkaniya wê modernîteya kapîtalîst e. Dewletên Rojhilata Navîn statuya xwe ya hegemonîk a ji 5000 salan zêdetir di nava sîstema şaristaniya navendî de bi destê şaristaniya navenda wê Ewropaya Rojava ve berdan û bi vî awayî ji serê sedsala bîstemîn ve ketin rewşa civakên mêtingeh. Ya pêk dihat û diqewimî bi tenê pirsgirêkên civakî nebûn, bi awayekî yekpare krîzeke sîstemê bû ku tevahiya qadên desthilatdarî, ekonomîk û îdeolojîk di nava xwe de dihewandin. Roja me ya îro ev krîz bi şîdeta xwe hemûyî dewam dike. Yek ji xisleta girîng a krîza pêk tê ew e, demdirêj e û ketiye rewşeke kaotîk. Rewşa kaotîk tevahiya cografyayê û cîranên nêz dixe bin bandora xwe û bi vî awayî ji Asya Navîn heta bi Qafqasan û Balkanan, ji Hîmalayan heta bi Bakur û nava Afrîkayê bandora xwe li tevahiya civakên li van qadan dike. Cografya Kurdistanê di dîroka mirovatiyê de li ser sîstema çiyan a Toros Zagrosan bi rola avaker a herî demdirêj rabû û cara pêş ye ku ber bi roja me ya îro hûr û kûr ketiye paradoksa ji ber rewşa kaotîk a çavkaniya wê modernîteya kapîtalîst e. Paradoks ew e, piştî şoreşên mezin ên dîrokî çemê mirovatiyê yê şaristaniyê. ku her diçe gur û boş dibe, di dema modernîteya kapîtalîst de zuha dibe dimiçiqe. Kurd weke gelê herî kevn ê otantîk ketine rewşa qurbanên herî zehmetkeş ên vê atmosfera kaotîk. Cografiya Kurd li ser wê, mirovatî ji şoreşa Homo sapiens heta bi şoreşên neolotîk, kalkolotîk, sifir, bajar û hesin gihandiye heta roja me ya îro û hema hema ji tevahiya serûbinbûnên dîrokî re dergûşî kiriye. Gelê Kurd gelê vê cografyayê ye û ev gel li qonaxekê ye ku kêm mayê ji nava dîrokê rabe. Bêguman ev rewşa gelê Kurd trajediyeke mezin îfade dike. Ya pêk tê û diqewime gulokeke besît a pirsgirêkên civakî nîne. Di her civaka mirov de pirsgirêkên hemdem ên bi heman rengî pêk tên. Her çiqasî rehên Kurdan bigihîjin kûrahiya dîrokê jî weke gel ji ber ku ji gelek aliyan ve di nava hûr û pencên hêmanên herî zalim û mitinkarên modernîteya kapîtalîst de hatine hiştin, diperpitin û pirsgirêkên wan jî ji ber vê ne. Pirsgirêkên pêk tên, krîz û rewşa kaotîk a civakê dixin navê, bi tenê ji ber qanûna kara herî zêde ya kapîtalîzmê nîne. Tevî qirkirinên çandî yên dewleta netewe, kirinên îndustriyalîzmê yên bi tevahî civakê ji civakbûnê derdixe, bi temamî rê li ber xizankirin, tinebûn, bêperwerdehî, bêtenduristî û têkçûna zîhniyetê ya saziyên avahiya jor û binesaziyê vedike. Rewşa pêk tê, ji pirsgirêkê wêdetir di asta felaketa herî mezin a civakî de ye. Civak bi awayekî xweber ji civakbûnê dernakeve, ji vê wêdetir civakeke ji hevbelavkirî, navendên refleksê wê baskokirî û veguherî parçeyên tevizî li naverastê ye. Dema ku pirsgirêka Kurd tê gotin, qala her çi pirsgirêkeke dîrokî yan jî her çi pirsgirêkeke civakî ya rojane nayê kirin. Çawa ku me di tevahiya analîzên xwe de hewl da rave bikin, ji ber rewşa xweser a rastiya Kurd, dema pirsgirêka Kurd tê gotin a tê fêmkirin ev e. Qewimîna felaketên li pey hev û di nava hev de yên ku gihîştine heta bi qirkirinên çandî û tevahiya qadên civakî dikevin ber wan û li demeke dirêj a dîrokî belav bûyne.